Li ser vê mijarê jî xanim Newroz Bîjo çalakvana siyasî mêvana min e. Xanim dema te baş be. Spas ji bo beşdarbûna te. Tevî rewşa aborî ya xerab ya ku xelkê Rojavayê Kurdistanê tê re derbas dibin, dîsa PYD'ê di sepandina bacan li ser dukandaran, li ser xelkê berdewam e. Mebest û armanca PYD'ê çi ye gelo? Dem baş Kurdistan û Pêşmerge. Di serî de ez sersaxiyê ji miletê Kurd re dixwazim li ser şehîdbûna ew keça Kurd ya ji Rojhilatî Kurdistanê ya ku li ser destên melayên Tehranê û rejîma teror ya Îranî hat şehîdkirin. Ji bo pirsiyara te ji xwe ev ne yanî cara yekemîn e PYD beşê pkk li Rojavayê Kurdistanê va kiryara derheqê Kurdê me li Rojavayê Kurdistanê bi kar tîne Kak Şêxo. Ji aliyên siyasî kiryarê wa yanî tund in li beramberî miletê me, ji aliyê xwendinê de, ji aliyê bazarê de, ji aliyê yanî xwarina xelkê kiryarin gelekî qirêj derheqî miletê me tîne. Yanî helwesta wa gelkî zelal e. Ya divê win di bin kontrola me de bin wek em dixwazin win hebin yana jî win karin rêkê din ji xwe re bibînin. Mebesta wa pê Kurdên Rojavayê Kurdistanê de ji welatê xwe berdin, de ji xaka xwe berdin û yana jî divê bêdeng bin wek ew dixwazin Kurdê me li li Rojavayê Kurdistanê bijîn. Mebesta wa pir zelal û wazih e Kak Şêxo. Baş e çi ecindeyekê dema ku neçar dikin xelk ji Rojavayê Kurdistanê derkeve? Çi ecindeyekê bicî dikin gelo? Bînerê te û milet giş zane êdî yanî armanca pkk li Rojavayê Kurdistanê çi ye. Em ji bîr nekin û pkk ji xwe destekê rejîma Esed e, di bin kiryarên Îranê tê vê yanî birêve birin, ji aliyê mîta Tirka de tê birêve birin. Tenê ji bo Kurd û Kurdistan bi ser nekeve kekê min armanca wê Milet li şûn û warê xwe nemîne, deş xaka Kurdistanê berde. Armanca wa pir zelal e. Ev bi plan hatine Rojavayê Kurdistanê. Ez gelek cara tînim ziman. Ew plana wa jî yanî Çi ye plana wan çi ye xanim Newroz? Zelal dibêjin. Plana pkk li Rojavayê Kurdistanê çi ye? Kurd de ji mal û milkê xwe berdin, bê bêtir Ereb li şûn warê me bimînin û ev li ser erdê hat çêkirin. Îro li bajarê min Qamişlo yanî rajeya Ereba bêtir ji a Kurd a. Ev jî bi plan tê kirin. Wextê ti astengiya ji miletê Kurd re çêke, ti nehêle zarokê Kurda bixwînin. Ti ne ti tişta biha bike li ser dukandar û bazarên Rojavayê Kurdistanê ti astengiya ji war çêke, êdî xelk mecbûr dibin de ji Rojavayê Kurdistanê berdin. Kak Şêxo ev bi xwe jî ne bela sebeb tê, bi plan tê. Wextê ez astengiya ji ter çêke, ti mecbûr dibe koçber bibe, ti ti mecbûr be de ji welatê xwe berde, ti mecbûr e ti bi dû musteqbelê û çarenivîsa zarokê xwe here. Yanî berî du roja sê roja jî Mesen ewqa meahid û êg zarokê Kurda lê dixwînin, astengî ji war çêkirine û biryar dane ki gişa bigirin. Yanî ev dixwazin zarokê Kurda bêdeng bikin, zarokê Kurda cahil bimînin, zarokê Kurda nexwînin. Yanî armanca wa pir zelal e. Yanî ji vêna wazihtir ez nabînim. Yanî bi plan e û maşallah bi ser dikevin jî. Li beramberî ino tevgera me Kurdî bêdeng e, çalakvanê me bêdeng in, rêxistinên mavê mirovan Yani li Rojavayê Kurdî bêdeng in. Xwe de bi ser ketîne gelo? Planên ku Ez bi xwe kar li ser dikin bi ser ketîne gelo? Heta vê deqa ana li bi ter diaxivin bi ser ketin û ji serê 100,000 jî pêk anîne. Ji ber ku yanî li Rojavayê Kurdistanê êdî Kurd nemanî yenî. Ti bajarê Qamişlo binerin li bazara wê hemû ereb in. Ti here Tirbespiyê wilo yî. Ti here bajarên din wilo ne. Ev bi plan tê kirin. Ev yek. Ya em pê têşin çi yê? Tevgera siyasînî Kurd li Rojavayê Kurdistanê hin li Sûrî ev qas zilm û zordariya gi pkk û beşê wê PYD'ê li ser miletê me disepîne û dike Bêdeng e, ne xwepêşandanekê li dar dixe, ne protesto dike. Yanî ne bi asta gi tê xwestin ez dibêjim. Gelek cara daxuyaniya derdixe lê ev ne çareserî ye. Pkk tenê bi bi yanî bi çeka fêm dikin. Divê miletê me serhildanekê. Li dijî wa li dar xe. Va berî du roja îro jî ji xwe wa va we ragihand di nûçeyê xwe de bazarê me hema yanî dikanê xwe girtine. Milet nema vî tiştî gerek qebûl bikin. Nema tê qebûlkirin ev tiştê gi tê li ser serê miletê me. Ê gi dibêje ez nûnerê miletê Kurd im gerek serkêşiya serhildanekê bike li dijî va. Çimkî ev tiştê tê bi serê miletê me nema tê qebûlkirin. Dixwazin zarokê Kurdan nexwînin. Baca ji hemû dukana dixwazin ji aliyê hemû dukan yanî ne tenê asta meselen bazarê men kesên muzare kesên dukanê wa hene ev meahedê zarokan meselen digirin ji bo nexwînin yanî bûyerin gelekî qirêj bi serê miletê Baş e xanim Newroz. Û siyaset nehiştine. Baş e yanî ji bilî sepandina bacan, revandina zarokan, leşkerkirina wan, girtin û revandina çalakvanan, rojnamevanan û siyasetmedaran. Baş e ev rewş heta kengî wê berdewam bike? Kekê delal wê ev rewş berdewam be heta miletê me bêdeng bi li beramberî wa. Wê ev rewş berdewam be heta tevgera siyasî kurdî çareserîkê nebîne. Ji wana tê xwestin êdî zelal bikin ji miletê xwe re ya kuştinê ya hiştinê. Yanî ne meqûl e çi li Rojavayê Kurdistanê mayî kekê delal. Eger rojane zarokê kurda û keçê kurda tên dizîn. Baca li ser dukanê me datînin êdî milet nema kare zarokê xwe xwedî bike. Ew feqîrtiya li Rojavayê Kurdistanê belav bûye û ew li ser nefta me û petrola me rûniştine. Yanî Rojavayê Kurdistanê cê zeviyê ye, petrola me heye, nefta me heye, gaza me heye û mixabin miletê me di rewşek awarte derbas dibe. Wê ev rewş berdewam be heta miletê me bêdeng bû. Ev jî nayê qebûlkirin. Ez bi xwe dibêjim heta milet bêdeng be wê pkk xerabtir bike. Ji ber ku pkk tenê ji ew kesên wêrek ditirse. Pkk ditirse ji wa kesên ki dengê xwe bilind dike heta miletê me û mixabin ez dibêjim tevgera siyasî kurdî li Rojavayê Kurdistanê û Sûrî bêdeng be wê miletê me di vê rewşa xerab de derbas be. Gelek spas ji bo çalakvana siyasî Newroz Bîjo. Li ser beşdarbûna te spas.